Serokek ku bo avakirina dîwarek li ser sînorê Amerîka û Meksîkoyê biryardar e. Em ji aliyê narkotîkê kesan û kesên tawanbar ve hatîne dagirkirin divê em wê yekê rawistînin. Xweya dike ku ew ê ji aliyê her du partiyên senatoyê ve jî were redkirin. Li ser Sinûrê Başûr rewşek awerteya bo ewlehiya neteweyî rastî tune ye. Divê em hêzên desthilatdariya Kongrêsê biparêzin. Ku wekî damezrênerên vî gelî hîvî dikirin. Kongresê tenê beşek biçûk ya bütçeya bo avakirina belêgirên fîzîkî ya sersînor erê kiriye. Bi diyarkirina rewşa awerte, Serok Trump dixwaze ku Kongresê derbas bike û bi karanîna bütçeya leşkerî dîwar ava bike. Hinek kanûnderên komarî bi dildarî pişvaniya Trump dikin. Em li ser sinûr çi dibînin? Narkotîk, kuştinên li Amerîkayê, qaçaxçatiya bi mirovan, pîrîzgerêkên mezin ev in. Bo vê jî serok desthilatdar e ku vê dîwar çê bike. Lê demokrat û hinek komarî biryara Trump ya rewşa awerte giliyê dadgeha magêzagonî ya Amerîkî dikin. Ew ê ev ji demokrasiyê ber bi zordariyê gavaka mezin be. Em û tu Amerîkî ku tenê tiştan bi beryaneman pêk dîne û Kongrêsê dixapîne naxwazin. Biryara serok ya rewşa awerte bêaqilane ye. Ji ber ku bikaranîna desthilatdariya Kongrêsê hewl dide ku pêvajoya kontrol û balansê helweşîne. Di demên nêz da Trump henekê xwe bi xem û hîşyariyê nûsa dike. Mirovên baş in hevalên min in ew dibêjin derbarê pêşçespandinê ew dûdilin. Ez jî gelek bifikarim derbarê kujeran û qaçaxçiyê narkotîkê û çeteyên li hundirê welat. Gerê Senato heta nava mehê bo redkirina vê biryarê dengdayînek pêk bîne. Heke were redkirin ew ê Trump veto bike. Ew ê biryara herî dawî ji aliyê dadgeha federal were zelalkirin. Dibe ku dadgeh li gor gelek xalan biryar bide. Berê îrada Kongresê ku bütçeya bo dîwar red dike û pişra jî hewl dide ku li vîna Trump bide sekinandin.